Em ê bêhtir li ser civîna ku di navbera şanda Frensî û nûneratiya ENKSê di Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî de ku li Tirkiyê hatibû lidarxistin em ê rawestin. Niha jî li gel me Mamoste Ebdulbasit Hemû cîgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî li gel me ye. Mamoste Ebdulbasit ev dema te baş? Dem baş. Giringtirîn xalên wê civînê ku we li gel şanda Frensî gengeşe kirin çi bûn? Berî her tiştî dem baş bo temaşevanê hêja û taybet silav ji bo Arkê. Ew civatê ku duho çêbû di civîna di avahiya Îtîlafê de di şanda Fransî wek çawa di rapora we re hat diyarkirin. Di gelek civîna de ev civînê me yê daîmî bi va kesên welatên hevalbendê şoreşa Sûrî ji wan a yek ji wan Fransa bû beriya demekê Almanya nêzîk de jî digel Amerîka û welatê dî jî civîn dibin. Helbet tiştê herî esasî du xalê esasî bûn, rewşa Kurda bû, rewşa Efrînê bû, rewşa pêşeroja Sûrî, komîteya destûrî û çawa rola Kurda bê, rengê sistema Sûriya pêşeroj çawa ava bê û bi taybet jî yanî tiştê ku pirs dihatin kirin ser wa asta em hemû bi hev re bûn û helbet ew civat jî bi ceregirê bi serokê Îtîlafê re civîn bû, xelas bû, piştre jî Di gel şanda kurdî wek we çawa diyar kirin. Bi ferehî ye jî Fransa yek ji wa kesê welatê herî giring e di rewşa Sûrî de û berê jî yek ji wa welatê ku parçebûna Rojhilata Navîn ew Brîtanya yek ji wa kesê ku kolonyalîzm Sûriye destê wê de gelek dosa û tişt û pêşeroja Sûriye Fransa ji her kesî bêhtir dişopênê û bi taybet jî mesela Idlibê yanî ew Idlib jî îro şerek li dar dikeve, sînaryo gelek in. Metirsiya opozisyonê çi ye, encamên şerê Idlibê wê çawa bandore li bakurê Sûriye bike li seranserî bakur û bi taybet jî herêma me ya Efrînê ku bi rastî jî xirab e û wê xirabtir bibe. Helbet evana jî ji hêla metirsiya Şerî encamê wê me diyar kir ji şanda Fransî re. Baş e ev şanda Fransî bersiva daxwazên we û nerîna we ya siyasî ji bo rewşa ku niha li Sûriyê tê kirin çawa berçav kir, çawa helsengandin jê re çi kir, bersiva wan çi bû ji daxwazên we re? Belê Fransa yanî baş guhdan kir û Fransa jî erê kir ew metirsiya Kurda û rola Kurda û û ev destûra hat vê mafê Kurda tê de garantor bibe û rengê Sûriya bê rengekî nanavendî be ew e ya garantor ku mafê gelê Kurd li gorî mafê çarenes û gelê Kurd karibe mafê xwe bi dest bixe û mafê pêkhateyên dîtir jî. Helbet jî kiryarên Rojhilatê Ferat û planên û sînaryo tên meşandin jî çawa karibin Kurd yekrêzî bibin, çawa ev belawakirina Kurda bibe yek û Û çawa ku em xwest ji Fransa, eno bêhtir Fransa û Amerîka karê rolekê bilîzê, karibin zemînekê ava bike bo Kurd bibin yek û ev kiryarên PYD'ê derheqa Encûmana Kurdî û serê xwe swar e û siyaseta xwe ya yekalî dimeşênê, ev qonax pêwîst e ku Kurd karibin rola xwe bilîzin taybet jî îro Şanda Dîmistora Dîmistora digel welatê garantor li Cinêvê dirûnê û çardehê mê jî civînek heye digel dweletê Small Group. Îro axaftinek divê ji bonî qedera Sûriye pêpelûka pêşî Komîteya Destûrî bê. Di vê vir de jî Kurd hinekî gorek rol bin û vê qonaxa giring û dîrokî winda nekin de em karibin Kurd mafê xwe bi dest xê di va planên ku îro dewlet li ser nexşeya Sûrî li hev dikin. Helbet Amerîka û Fransa Me ji wan xwest vê rolê bicîn tevl û ew tifaqatê ku di bin sîwana cenabê Serok Mesûd Berzanî tifaqa Duhok û Hewlêr yek û du çê nebûn û PYDê û civaka PYDê tevayî ew bin pê kirin û ew tifaqatê ku hatin anî neketine di praktîkê de. Îro Fransa li bakurê Sûriyeyê bi taybet li Minbicê heye, li rojhilatê Ferat heye û Amerîka jî di bin bandora wê de ye. Baş e mamosta, hûn hûn çi dûrbînên siyasî didin vê seredana şanda Frensî ji bo nûneratiya ENKSê di Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî de? Ev hemû dikeve qonaxa ku îro civînek pêş de wek min tawe diyar kir li Cinêvê her sê dewletê garantor Tirkiya û û Rûsya û Îran digel şanda navdewletî Sîndîmistora dibûnî de ji bonî ew 50 navê mayî pêşkêş bikin, 50 opozisyonê pêşkêş kiriye û 50 rejîm pêşkêş kiriye. Piştî wê jî erê bikin ser va 50 nava. Û piştre herê çardehê mê digel dewletên Small Group, pênc welatê, sê welatê Ereban e û çar welatê wek Fransa û Brîtanya û Amerîka û Elmanya ye, digo karibin erê bikin ser va kesa de go de Mistura wê rapora xwe bîstê mehê pêşkêşkî Yekîtiya Netewa bike û bir de jî wê nerîna xwe îhata jê re dibêjin wê pêşkêşî va welata bike wê piştre jî wê çi biryar bê standin de ji bo gereke nû ya Cinêv da nû ev komîta destûrî bikeve di warê civînê de û dest bi karê xwe bike li gorî levhatina va welatê ku îro hemû qedera Sûrî rola we heye û her yekê jî dixwaze li gorî xwe şert û mercê xwe lê divê tifaqeke dewlî hebe da ku ew karibin bi sîwana Cinêv, bi sîwana Yekîtiya Netewa biryara 2254 Baş e hûn ta çi radeyî dibînin ku wê Fransa bikaribe rolekî di Sûrî de bileyze bi taybetî Rûsya zal e li ser rewşa Sûriyê? Na, Fransa welatekî mehwerî ye yanî. Îro Fransa têkiliyê bi Rûsya re hene, digel Yekîtiya Ewropa dewleta piştî Elmanya di stûnê herî giring in di Yekîtiya Ewropa de. Elmanya û Fransa dîrokî ye jî tev stûnê çarsisiya Brîtanya bû jê derket. Lê îro bi her zê welat û taybet jî îro Rûsya doseya Sûrî ne mumkin e bê Fransa bê kirin. Îro ew tifaqatê beriya 100 salî li hev kirine Bê Fransa ne mumkin e qedera Sûrî û nexşeya Sûrî bê meşandin. Ji ber welatek kolonyalî yê Sûriye destê wê de bû, ew tifaqa bû. Wek çawa Brîtanya eleqederî Iraqê dike, wek çawa Îtalya eleqederî Lîbya dike, ev welatê îro tifaqatê berê ku beriya sed salî li hev kirin divê ber bi çav bistêne. Fransa di roleke xwe yî xurt de di nav Amerîkayê re di rolê de, Yekîtiya Ewropa de digel Amerîka, Tirkiyeyê de û digel Rûsya jî îro rola dîplomasiya Rûsî gel ya Fransî gelekî giring e. Ne kêmî ya Rûs û ya Emrîkî ye, tewl û ew welatê dîtir jî bandora we esasî di erdê de hene wek Frans, Tirkiye û Îran. Lê Rûsya bi roleke gelekî dîplomasî di navbera wa welata dileyzê û biryara Rûsî jî gelekî giring ji ber vê yekê şanda herî bilind bû, şanda serokê Fransa bû îro. Çawa hûn Kurd çawa difikirin, mafê Kurdan çawa wek wek pirsê we kirin û me jî bi azadî got yanî wek çawa got em li Qamişlo biaxivin, Em li Ewropa biaxivin, li Stenbolê jî dewza xeyê Kurd û di muarada de jî em vê axaftinê nerîna me bi azadî dibêjin û em gorî fikr û ramanê ENKSê bi hişkere û zelalî dibêjin. Çi li ser masê, çi li dervî masê. Baş e mamosta, eger em hinekî li ser rewşa Idlibê jî rawestin. Rewşa Idlibê li gor nerîna we hûn wek ku nûneratiya ENKSê wê çawa çareser bibe, hûn ê bikarin çi rolê bileyzin? Yanî îro ew qedera Idlibê lihevkirina bû çawa wek nakokî, wek nelihevkirinek xurt çênebû li hundirê Tehranê. Nerîna Tirkiye û Rûsya li hev nedihate heta dawî. Îran nîvê dar diket. Yanî her yekê ji aliyekî dihat. Yanî îro Îran naxwaze Tirkiye bikeve hembêza Amerîka de. Rûsya naxwaze Tirkiye bi li hembêza Amerîka zêdetir heye. Amerîka jî naxwaze Rûsya, Tirkiye li gorî nerîna Rûsya herê û li gorî projeya Rûsî û Îranî. Îran jî naxwaze şerekî bike ku tedarî meznayî bê Tirkiye ji ber ku îro zehmetiyê Îranê çi di Iraqê çi di warê aborî de hemû hene her yekê berjewendiyê wa ber bi çav in. Lê hemû jî di tişna de digihine û lê tişna de jî ne wek hev in. Îro Idlib yanî qonaxa herî dawî ye ji komkirina şerê çekdarî di hundirê Bakurê Sûriye û taybet jî piştî xelkê teror û Cebhet el-Nusra û Qaîde û kesên dîtir ê ku baz dayîne hatine kom bûne û 3 melyon kes ne hindik e dema ku şerek bibe wê gelekî rola Tirkiyeyê jî zehmet bibe û navbera Tirkiye û Rûsya wê zehmet bibe û ev fenaberî jî wê gelekî bide Bakur. Û ew fenaberî jî pêlê wê derbas bibin heta Efrînê û dîmografiya Efrînê ji xwe were ber pêlê guhertinê gelekî xirab û zehmet herin. Vir de hemû jî zirarê dibînin û her yekê jî gava tavêje û Amerîka jî hişyarî da Rûsya û da rejîmên û karê kîmyawî bi kar bênin em ê destevala û wilo ne bisekinin. Ji ber vê yekê jî her yekê ji aliyê xwe de kaxeza û doseya Idlibê bi çavekî bê wek îro nexşa Sûrî bo nexşa şetrancê yanî îro her yekê kaxetê xwe kartê kertê xwe bi kar têne ji bo berjewendiyê xwe ewil piştre jî berjewendiyê xelkê Sûrî têne ya duwem. Baş e mamosta, pirsa min ya dawî ji te re li ser rewşa girtiyên siyasî yên Kurd yên ku li Efrînê û Helebê hatine girtin piştî ku PYD ji Efrînê derket hejmarek girtiyên siyasî girtibûn ji wan jî Ehmed Sîdo, Îdrîs Elo, Mihemed Sîdo girtibûn. Hûn wekû îtîlaf we çi we çawa ta çi radeyê we rewşa wa rewşa wan girtiyan pirsiye, we çi gav ber vê doseyê avêtiye? Ji xwe bi vê helkeftinê bîranîna Ehmed Sîdo û hevalê me Ebdurehman Apo û girtiyê me yê dîtir ê û ê vê tarî ji Yekîtiyê hevalê me Ferhan Mer'ê wana girtin. Bi rastî ev kiryarê PYD'ê gerek bên sekinandin. Evana di xizmeta dijminê Kurda de ne û PYD'ê jî her jiya xwe nayê xwar û divê ev kesa jiyana we bê diyarkirin û PYD'ê ew girtine yanî di wextê PYD'ê desthilatdar bûn. Yanî îro di alê asta opozisyonê de ti enformasyon, ti agahdariyê wan nîn in. Ji ber vê yekê jî îro berdana gelê Kurd û revêziya Mamosta gelê Kurd PYD herî pêwîst e. danpêdanê pê nake, îtîraf nake ku ew wan girtine. Hûn wekû Belê, we belê tekez PYD kiriye girtina wan ji aliyê PYD'ê ve. Ê belê PYD, PYD ev siyaset û nerîna PYD ye. Di xîtaba xwe ya Meclisa Sûriya Demokrat aştîtî û demokratî û hîwarê dixwaze ji kiryarê dewr Qamişlo çêbûn. Lê ser Kurda jî rastiyê nabêje, êrîşî Kurda dike kesê çavgirtî û mulesem û şoreşger. Yanî êrîşî Kurda karine Kurda tenê û Meclisa Kurdî tenê. Lê di hêla xelkê de xîtabeke nerm, alîkariyeke nerm. Ev e siyaseta PYD'ê bi rastî ê ku bi gelek cara cara yekrêziya Kurd têk veçe û êrîşî Kurda dike û hirs û berpirsiyartiya Kurdî bi kar têne, bi îstiqlal dike, bi tîzaz dike bi rastî. Ev e ya PYD'ê. Ji ber vê yekê jî Derman ew e, helwest ew e ku gelê Kurd helwesta wî rastiya miletê xwe û pêşeroja Sûriyeyê ser esasekî rast bibîne, ne ku her kesek îro ne kesê xîtaba xwe bêje ya dî bêje. Îro berpirsiyartiya gelê Kurd qedera xwe di vê roja di vê qedera dîrokî de ew garibê nerîna xwe û bahweriya xwe û helwesta xwe ke. Îro ev qonaxek netewî û hebûn û nebûnê ye. Divê her kes rola xwe bizê. Îro ne biryar û kar û ark ê partiya tenê ya enekesê tenê ye. Enekesê hemû awaya karê xwe dike, çi di asta dewrî, çi di asta diplomasî û parastina gelê xwe û xwestiya yekrêziya gelê Kurd e. Lê mixabin gereke pirs gelê Kurd bi rola xwe bilîze, kî rast dimeşê û kî rast nameşê û di ragihandinê de her kesek ya xwe dibêje lê dibîne ew gelê Kurd rastiya xwe ya rast li ser xebatek rast û ser dîrokek rast Ew helwesta xwe diyar ke ne çîrokek xîlafek siyasî ye, îro hebûna netewî û helwesta netewî û niştimanî di qedera Sûriyê xarîtek nû, avakirinek nû, gereke peyrê xwe vegere, kiryarê xwe, guhertinê xwe û destê kurdatiyê bixe ya pêşî, heker ê gomayî û heker ê go ji xirabiyê dike gereke di nav rêza xwe ya kurdatiyê de nehêrê. Belê. Gelek spas Cîgirê Serokê Hevpeymana Niştîmanî ya Opozisyona Sûrî Ebdulbasit Hemûd li gel me bû. Gelek spas li ser beşdarbûna te li gel me.